Yanî rast e rojeka geleka zehmet e, rojeka tê de jin hatine qetilkirin, jin hatine şewitandin. Lê di roja me ya îro de bi tekoşînê û bi berxwedaniyê hate hetanekî roja me yên heq wan tê de hate û tekoşîneke geleka mezin hate kirin hetanekî ku heştê Adarê weka roja cîhanî ya jina bête naskirin. Yanî di Emrîka di em bêjin cihê karkirinê de 129 jin hatin şewitandin. Ji ber wan jina dewa mafê xwe kir, wan jina dewa keda ku dan Dawa wê kedê kirin ku ew ked bête naskirin û ew ked rast were îfadekirin. Ji ber wê ke jî ew qas jin tê de hatin qetilkirin. Lê weka jinê Êzidî, weka em bêjin tevahî jinê cîhanê ev roj bi şahiya tê pîrozkirin. Rast e rojeka bi êş e, rojeka bi zehmet e. Jin hatine şewitandin lê hema ev roj bi şahiya tê pîrozkirin. Ji ber giha wê hedefê, giha wê armancê ku jin bigihin mafê xwe heta astekê, jin bigihin em bêjin keda ku tê dayîn ya jinê bête naskirin. Ne tenê roja heştê Adarê, ne tenê vê rojê em çawa karibin rojê xwe hemçika bikin roja heştê Adarê bikin roja tekoşînê. Û mafê jin, hebûna jin, nasnama jin bête naskirin. Ji ber wê ke jî yanî ji dîrokê heta niha rast e rol û misyonekî jinê êzidî hene. Het em bêjin heta astekê jinê êzidî di nava civakê de têne naskirin. Lê mixabin em dîm jî tînin ser ziman ne tenê em bêjin niha. Ji em bêjin bandora ji derve de û em bêjin yanî Çanda ku ji derve de têkilî çandê me bûyîn û teqlîda ku em çavê xelkê dikin, em bêjin tehdeka geleka mezin li civaka me bûye û rol û misyonê jinê, erkê jinê ji destê jinê hatine girtin. Ji ber yanî ev rastiyekî me ye, heger li 2014 weka jinê êzdî wek niha me silih zanîba, me li aliyê fikrî de pêşketinê me hebana, Me em bêjin xwe rêxistin kiriba yan jî sazî û dezgehên me wek niha hatibana avakirin beriya fermanê, belkî hevqas jin û keçê êzidî neketibana destê DAIŞ'ê, belkî hevçe miletê me nehatiba em bêjin kuştin yan jî qetilkirin. Ji ber wê jî ev ji me re muhim e wek jin, taybet jî wek jinê êzidî û ev jinên ku niha li vê derê de pêşengtiya jinê êzidî dikin, Lazim e hî bitir vî erk û berpirsyartî bidin ser milê xwe û karibin rast tekoşînekî rast ji bo miletê xwe, ji bo civaka xwe bikin. Ji ber ev ji me tê xwestin û taybet jî niha xeterî û êrîşên mezin li ser me henin. Dîsa jî em heştê Adarê li wan jinên ku niha li destê DAIŞ'ê de ne, em li wan jî pîrozî dikin û tevahî hevalên şehîd dubare pîrozî dikin. Û em tevahî dayikên xwe, hevalên me yên niha li vê derê hazir, em li wan jî pîrozî dikin û em bibêjin em ê rojên xwe hemî bikin rojê heştê Adarê ji bo em karibin wekî jin bigihin mafê xwe, bigihin heqê xwe, em karibin bi azad, hevjiyanekî azad karibin li Şingal de û Şingal jî çawa li em bêjin 2014 Jinê Êzidî bi berxwedaniya xwe ji wê êşa xwe, ji wê em bêjin tunebûyîna xwe hebûn dane avakirin. Em ê dîsa jî pêşengtiyekî wasî rast, pêşengtiyekî ber bi azadiyê ve em ê bikin û em ê bigihijin hebûn û nasnameya xwe, em ê bigihijin mafê xwe. Serî de heştê Adarê mîmarê azadiyê serokatî pîrozî dikirin ji ber hevalê jin yê heqîqî ê kebûyî ronehî li pêşiya rêya wê de dikaribê tekoşîn bike li xeta azadiyê de. Her wihanekê her jineka ke kî derê bê kar bide meşandin, tekoşînê bide meşandin ji bo azadiya xwe, ji bo hebûna xwe weke jin, wek nasname xwe jiyan bike, di wan jina em pîrozî dikin. Li YJŞ'ê em pîrozî dikin, em li YJSTAR'ê em pîrozî dikin, YPJ'ê em pîrozî dikin. Her jineka di kî derê jî bê, çi li milê eskerî de bê, çi li milê medenî de bê, çi mecalî jî de bê, heke îro kar bike, ev vê rojê ez lê pîrozî dikim. Heke roja evro de em bêjin ev duxûtatê ke heyî ser civaka me ya êzidî, em karibin van duxûtatê ser xwe em rabikin, van êrîşê ser xwe wek civak em rabikin, divê berî her tiştî mêr nebê asteng jinê re. Yanî em hemû jî birayên me heyne, em hemû jî bavên me heyne. Yanî her êk jê wisanê em bêjin çay heke çi li mal de be çi ji derve de be ne bê rêgir ê pêşiya jî her yekî jê karibe bi rolê xwe yê esasî li hemberî civakê rabibe wê ew civak bibe civaka hera zanetirê, civaka hera pêşketîtirê. Wê ew karibin mesel cîlê herê pêşketî ava bikin. Cîlekî ke mesela em bêjin bihtir çi bi adet û teqalîdê xwe ve girêdayî çi jî meselen em bêjin bi welatparêziya xwe ve girêdayî bin, axa xwe ve girêdayî bin. Vê yekê karin bihtir jî meselen bersiv bidin ji derve de, bersiv bidin her êrîşeke heke meselen çê bibe çi êrîşa fîzîkî be çi êrîşa em bêjin ruhî be. Çaxê em îro qala azadiya jinê dikin em nabêjin mêr mêr jî azad e bileks îro civak hemîşka bindest e. Ne jin azad in ne jî mêr id azad in. Mêr jî wisa nîye. Em karin bêjin mêr id azad in yan jî jin. Em vê xeta azadiyê de em wê rabikin ser û heta hetayê jî heta dawî jî vê xetê re em bimeşin heta nikê em xwe jî em bigihîne wan jî layiqê jî xetê em derkevin. Ser vê esasî serkeftinê ji we çend hûn ji karan dixwazin.